Rêxistina Efrînê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di daxuyaniyekê de dibêje, çekdarên PYD'ê careke din dest bi hilmeteke girtina ser mal û milkên xelkê û pişkinînkirina malan li çend gundên Efrînê kirine û ew yek bi gaveke metirsîdar li ser aştiya gelerî li Efrînê pesindan. Ofîsa Ragihandina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li devera Efrînê daxuyaniyek belav kir û tê de hat ku hêzeke mezin bi ser Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD'ê ve bi hilmeteke girtinê li hin gund û bajarokên devera Efrînê kirine. Di wê daxuyaniya Partî Demokratî Kurdistanî de hat ku di gaveke bilindkirinê de ji astê kiryarê xwe re ku ew yek gaveke metirsîdar e beramber aştiya gelerî li devera Efrînê, hêzeke leşkerî mezin bi ser PYD'ê ve ku bi hemû cûrên çekan amade bûn, gundê Emra li navçeya Raco berbanga duh hat dorpêçkirin ta dema paşnîvro û piştre ew hêza çekdarî ya PYD'ê derbasî gund bû û dest bi pişkinîna malan kir bi awayekî hûr û hemû çekên sivik yên welatiyan desteser kirin. Her wiha pere û çekên taybet bi nîçîrê ji aliyê PYD'ê hatin birin. Ofîsa Ragihandina PDK-S'ê li devera Efrînê di wê daxuyaniyê de amaje kir ku ev ne cara yekê ye ku PYD bi vî awayî digire ser wî gundî ji bo neçarkirina ciwanên wî ji bo tevlî rêxistina wê ya ewlehî û leşkerî bibin. û hejmarek ji welatiyên wî gundî û endamên Partî Dîmoqratî Kurdistan Sûriye û endamê Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyeyê zindan kirine ku endamê ENKS'ê yê xwecihiya Raco Mistefa Cemîl Kilkawî di nav girtiyan de bû û piştre hat serbest berdan di heman rojê de. Her wiha Zekeriya Îbrahîm Cafer û Mihemed Hisên Cafer û Emîr Şukrî û Ehmed Hemîd Omer. Ofîsa Ragihandina PDK-S'ê li Devfera Efrînê di wê daxuyaniyê de herwiha behsa gundê Basla yê bi ser navçeya Şêrawa kir ku heman dorpêç ji aliyê PYD'ê ve li wê deverê hat encamdan û heman kiryar ji pişkinîna malan û desteserkirina milkên taybet li wî gundî hat pêkanîn û di çend rojên borî de hilmeta girtinê derheqê endamên Partî Demokratîk Kurdistanî ji aliyê PYD'ê ve hat pêkanîn. Û tê de Xebat Hisên Hec Qember ji gundê Xelalka di bîstê heyva heştan 2016 ji aliyê PYD'ê ve hat girtin. Her wiha Mustafa Kurba ji gundê Bedenlî di 28ê heyva heştan 2016 bi heman awayî ji aliyê PYD'ê ve hat girtin û di heman rojê de hat serbest berdan. Her wiha Azad Berrî ji gundê Navbûrî di heman rojê de bi heman awayî ji aliyê PYD'ê ve hat girtin. Di dawiya wê daxuyaniyê de, Partî Demokratî Kurdistan Sûriye ew kiryarên desthilatdariya bi wekalet PYD yên bi ne berpirsiyarane pesindan şermezar kirin û gotin ku ew kiryar xizmeta birjewendiyên Kurdan nakin û daxwaz ji aliyên netewî Kurdistanî û aliyên neştîmanî û hemû rêxistinên mafê neştîmanî û navdewletî yên peywendîdar kirin ku fişarê li ser wê desthilatê bikin ta dest ji kiryarên xwe yên sitemkar di mafê gelê Kurd de berde. Û PYD'ê neçar bikin ku bilez hemû endamên partî yên niha ji aliyê PYD'ê ve hatine girtin û yên berê mîna Izzet Kurdî, Îdrîs Elo û Ehmed Sîdo û hevalên wan yê dî û serkirdayetiyên Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li hemû deverên Kurdistanê û rawestandina hilmetên xwe yên berberî di mafê kesûkar û ciwanên wan û vekirina dorpêçê li ser gundên wan û pêwîstiya vegerê ji bo rastiya kurdî li gor prensîpên kurdayetiyê û kar li ser rêzkirina rêzên kurdî bike û rewşekê ji bo rûbirûbûna metirsiyan yên li nêzîkî Kurdistana Sûriyê dibin durist bikin. Şêrîn Kîlo Ark.